Gundê Qubetişîh. Gundek kurdî ye li devera Babê, parêzgeha Helebê, dûrî Helebê nêzî 40 kîlometr ji hêla bakur û dûrî Babê yê nêzî 13 kîlometr ew jî ji hêla bakur. Derdora wê jî gundnî kurdî ne. Ji hêla bakur gundê Sosbat û ji hêla rojava Ne'man û ji hêla başûr Elhedes û ji hêla rojhilat Qebasîn. Ji eşîra Dîdan in. Bi zimanê kurdî diaxivin. Erebê wê û kurdê wê. Hejmara nişteciyên gund nêzî 2500 kesî ne. Hin malên ereb di gund de hene ji êla Ni'êm ji gundê derdorê hatine bi sedema başbûna erdê gund û pirbûna ava wê. Hin bîrnî kevn romanî di gund hene û devernî kevnare û entîke jî lê hen û şikeftnî kevn tê gotin ku vedigere dema Bîzantiya û berî Bîzantiya hin simbolîn simbolên êla Zerdeştî li ser kevira hene mîna nîgarê rokê. Panava xaka gund nêzî 1000 hektarî ye, gelek genim yê avdayî lê tê çandin û ceh û fûl û nîsk û sîr û pîvaz. Darê zeytûna û tirî jî li gund hene. Pez heyilê, çêlek û bizin jî hene. Piraniya xelkê gund karê lêkirinê dikin ê avahiyê, karê sihiyê û ê elîketrîkê jî. Karê bazirganiyê dikin, bazirganiya şênkayî, keskayî û ya li ba a genim li bajarê Babê endezyar, bijîşk û mamoste jî lê hene. Gund ne dûrî bûyerên ramyarî bû û bandora aborî bûn û civakî û rast hat li gel ji gelek êrîşan û di encamê de gelek xortên gund hatin girtin û gelek hatin binçavkirin ta roja îro nexuyane û xuya nebûyî hîna jiyana wan. Anha gund di bin dagîrkirina Tirkî û Kurdêlxurên wê ji opozisyona Sûrî de ye. Ev agahî gihiştin min ji hêla birêz Mihemed Umer El Ehmed ji xelkê deverê ne û ez bi dengê xwe dibêjim, ez Elî Abdallah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê, spas ji we re.